Li bajarokê Tirbesipiyê yê Rojavayê Kurdistanê PYD ardê nepak li ser nanxaneyan belav dike. Ji dereke taybet ji bajarokê Tirbesipiyê eşkere kir ku ev e heftiyeke rêveberiya xweser ya bi ser PYDê ve ardê nepak û metirsî jê heye li ser xudanê nanxaneyan tê belavkirin û ew ard ji neçarî dibe nan û li ser welatiyan tê belavkirin. Li gorî wêneyekê ku xudanê nanxaneyekê ji Tirbesipiyê şandiye tê de hin cûrên kurm, spî û sirkan tê xuyakirin, gelek welatî gazindan ji tama nan û rengê wê dikin ku ev e heftiyeke tama nan tal e, ji bilî ku di salên borî de kwalîtiya ard nayê avayî. Û li gorî hin welatiyan ji Tirbesipiyê eşkere kirin ku wan di vê hefteyê de gilî û gazinên xwe li cem xudanê nanxaneyan gelek caran kirine, lê xudanê nanxaneyan jî bersiva wan didin û dibêjin wan jî gilî û gazinên xwe li ardê ku PYDê pêşkêşî wan dike kiriye, lê rêveberiya PYDê dibêje ku ard vî kwalîtî û şêweyî ji aliyê rejîmê ve wisa tê dabînkirin û pêşkêşkirin, serbarî ku heman rewş li navçeya 40 Axe jî rû daye. Li gorî hin welatiyan ji Tirbesipiyê ew ard di sayloya Qamişlo de efnikî bûye û dema ard bi ser ve çûye. Li Tirbesipiyê heft nanxane hene, pêncê otomatîkî ne û du yên bi destê navê wan jî ev in, Nanxaneya Seyîd Şêxmûs, Etto, Ehmed Telac, Eşşêx, Milhim, Îmed, El Etto, Taxa Ethewra û Mele Beşîr.